Kompaniya Sûriyê yê petrolê dest bi pompekirina petrolê ji hêla Hesekê û Şedadî dike. Piştî rêzgarkirina Şedadî yê bi ser Hesekê ve em niha li sotomenîgeha an jî li jîgehên El-Kibise ne piştî ku hatî rêzgarkirin ji hêla hikûmeta Sûriyê ve û niha ketî bin kontrola hikûmeta Sûriyê niha em li sotomenîgeha El-Kibise ne û şandek ji kompaniya Sûriyê yê petrolê dest bi pompakirina petrolê an jî neftê Sotomenîgeha El-Kibise dike weke niha hûn li pişt min dibînin tankerên Neftê dest bi barkirina nefta ku di vir de di xezana de bû hatibû bijîkirin dest bi barkirina wê kir da ku berê xwe bide Banyasê ji ber ku nefta li vê derê wê here Banyasê û piştre ji wir de wê wele belavkirin. Li hemû Sûriyê tê zanîn ku nêzî 80 bîrê neftê li sitomenîgeha El-Kibise heye niha ew hatine skarandin ji ber ku rêxistina Hesedê beriya ku ji van sitomenîgeha an jî ji van jîgehên neftê vekişê stasyona elektrîkê yê Şedadî û yê ku elektrîk didaye van deran an jî van bîran ji hêla Rêxistinê ve hatibû armanckirin û niha ji ber ku xirakirina binasaziyê ji hêla rêxistina Hesedê û armanckirina stasyona elektrîkê yê Şedadî û her wiha sitomenîgeha Kibise niha Kompaniya Petrolê ya Sûriyê wê di nava hefteyekê de vê istasyonê ava bike û nûjen bike da ku bîrên neftê li vê derê vegerin ser karê xwe. Her wiha li vê sitomenîgehê jî bîrên xazê jî hene û beriya du roja dest bi pompekirina xazê ber ve Humusê hate kirin û Stomenîgehên xazê li vê derê zêdetirî 1,2 milyon metre xaz derdixe rojê û her wiha stomenîgeha Kibise bi tenê rojê zêdetirî 6000 bermîlên neftê wê derbixe û bervî Banyasê bike. Tê zanîn ku bi riya tankeran ev neft tê birin hêla Humusê û Banyasê ji ber ku ev 13 sal in xetên neftê hatibûn armanckirin û ji hêla rejîma Esed ve bi temamî hatibûn sikinandin. Niha jî knav li rê ne hem ew xet nabêne avakirin û hem jî stasyonên xazê û her wiha stomenîgehên ku nû ketinî bin destê hikûmeta Sûriyê hemû bêne nûjenkirin û bêne ser kar.